Şervanên Qesedê yên li eniyên şer ên Dêr Hafirê têkildarî geşedan û rewşa leşkerî ya dawî axivîn û gotin, Çekdarên li Hemşat û Hemzat sê caran êrişî herêmên me kirin û hewldan derbas bibin, lê hemû hewldanên wan me têk birin. Fermandarekî Qesedê ragihand ku ew amade ne bersiva her êrişeke li dijî herêmê bidin. Her wiha şervanekî Qesedê ji pêkhateya Elewî jî li eniyên şer e soz da ku ew ê her tim gel û herêmê biparêzin. Herêmên El Emşat û El Hemzat 50 metre dûrî me ne. Wan çend caran hewl dan derbasî herêmên me bibin. Lê hevalên me amade bûn, tedbîr girtin û hewldanên wan têk birin. Ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve em ji bo her tiştî amade ne. Ew niha dronên xwekuj û roniyên lêgerînê li ser me dimeşînin. Her wiha bi çekên giran êrîşî me dikin û ew êrîşî sivîlan jî dikin. Beriya çend rojan jî çeteyan bi çekên giran êrîşî herêma Amtîne kirin. Di encama êrişê de zarok û sivîl hatin kuştin. راحوا اطفال مدنية يعني كل شي سلاح ثقيل عم يستعملوه ضدنا. Ew her cureyên çekên giran li dijî me bi kar tînin. Ew gundiyan bombabaran dikin û ev tişt li dijî rûmeta mirovan e. Tu eleqeya wan bi sivîlan re tune ne. Em niha li Dêrhafirê ne. Amadekariyên me û yên yekîneyên me ji bo her êrişekê amade ne. نحن بنوجه يعني للشعب بدير حافر. Em bang li xelkê Dêrhafirê dikin. Em pêşengên Hêzên Sûriya Demokratîk in. Em ji bo her tiştî amade ne û em ê we ji her welatekî biyanî û ji El Emşat û El Hemzatan biparêzin. Em we nahêlin, me li herêmên we gelek şehîd dane. ما رح نترككم يعني ما زال فتنا المناطق تبعكم نحن يعني دفعنا شهداء. الساحل السوري من المكون العلوي. Ez ji perava Sûriyê me, ji pêkhateya Elewî me û ez niha li gel refên Qesedê li eniyên şer yên li herêma Dêrhafrê. Em niha li eniyên pêş ên dijminê ji komên serbixwe yên El Emşat û Hemzat in ku di asta navneteweyî de bi rijandina xwîna bêgunehan têne nasîn. Em nameyekê ji gelê xwe re dişînin ku em ê wan ji vê neheqiyê rizgar bikin û ev ewrê reş dê winda bibe. Soza me li Sûriya Demokratîk ew e ku dijmin ji vir derbas nabe ji bilî ser cenazeyên me. Em ê dê heta dilopa xwîna xwe ya dawî şer bikin.